Ev duyemîn bûyera trafîkê li heman cihî ku di navbera wan da çend deqîqe hebûn. Piştî ku yekem bûyera trafîkê rû da, xelk bi armanca alîkariyê li vî cihî kom dibin. Piştî çend deqîqe em balhilgirek bi lezeke zêde dikeve nav xelkê. Piştî bûyerê welatiyan şok derbas kirin û her yek li du yekî digerin. Li gor amarên Wezareta Tendurustiya Tirkiyê heta niha 24 kesan canê xwe ji dest dane û 23 kes jî birîndarin ku rewşa şeşan giran e. Ez dixwazim ji bo vê riya me vay 30 salê, 40 salê ve riya me her sal qezalê çêdibêje. Kes alaqadar nabe, kes godar nabe. Pisma Mehmet'e de bu. Çend hebbûn? Yek, pisma Mehmet yek ama giştik merve hebin yani deri cagi çukü. Herkes hebdin lastiki yani giştik merve hebin. Demek wisa ew tirhat. Tu pê hesiyet edî? Ez pê hesiya Raviya medî jî xalo. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li ser hesabê xwe yê fermiyê Twitterê nivîsand. Piştî bûyera dîlokê mixabin xebereke dilê ji navçeya Dêrika Mêrdînê hat. Ji xwedê hêvî dikim welatiyên me yên canê xwe ji dest dane efû bike. Her wiha hêviya şîfa bi lez ji birîndaran re dixwazim. Piştî bûyerê nexweşxaneya Mêrdîn û nexweşxaneya Qoserê jî qelebalix bûn. Li ser banga nexweşxaneyan piraniya karmendên li moletê vegeriyan ser kar. Li gor beşek ji berpirs û welatiyan ev bûyer ne tesadüfî ye. Berdevk û parlamentera HDP ya Mêrdînê Ebru Günay wêneyekî pêş nexweşxaneyê belav kiriye û di twîta xwe da destnîşan kiriye. Piştî bûyera li Dêrikê em li pêş nexweşxaneyê bi malbatan re çaverê dikin. Gelek tişt hene ku em derbarê xemsariyan da bibêjin. Bêguman ne tesadüf e ku balhilgira kompanya Cengîz e. Hêviya şîfa bi lez bo birîndaran û ji malbatan re sebrê dixwazim. Wezîrê Dadeyê Tirkiye Bekir Bozdağ ragihand derbarê bûyera Mêrdînê de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Bûyera Mêrdînê di demekê de ye ku di heman rojê de li dîloka Bakurê Kurdistanê di bûyereke trafîkê de 16 kesan canê xwe ji dest dan.